Human Rights Watch nameyek derbarî kesên binçavkirî li bajarê Swêdayê arastî rêxistina Daeş ya terûr kir. Roja şemiyê rêxistina Human Rights Watch daxuyaniyek belav kir û têde nameyek arastî rêxistina Daeş ya terûr kir û got ku ew 27 kesên hatîn dîlkirin lê parêzgeha Swêdayê li başûrê Sûriyê bin pêkirineke derheqê wan kesan de û ji wan xwest bi awayekî bilez wan dîlan serbest berdin. Heman rêxistinê balkişan serweyekê ku rêxistina Daeş ya terûr ji gelek aliyan ve hatiye dûrpîç kirin û ji ber ku gelek dever ji bin kontrola wan derket hewlê xwe didin ku danûstandinan li ser wan kesên dîlkirî bi rejîma Esedê bikin. Her divê derbarê de di 25 meha borî de hejmarek êrîşên tund rastî bajarê Swêdayê û hin gundewarê wê ji aliyê rêxistina Daeş ya terûr ve hate kirin û di encamê de bêhtir ji 265 kesan jiyana xwe ji dest dan. Herwiha 14 jin û 16 zarok jî li gundê Eşebekê ya bi ser parêzgeha Swêdayê ve ji aliyê rêxistina Daişê ve hatin binçavkirin. Rêveberê Rewangeha Sûriye ya Mafê Mirovan Ramî Ebdirrehman ragihand ku di encama operasyonên xwekujî ji aliyê rêxistina Daişê li Swêdayê bêhtir ji 180 sivîl û çekdar hatin kuştin û ew yek amarên qurbaniyên herî bêhtir e ji destpêka şoreşa Sûriyê tanha lê parêzgeha Swêdayê.